Cemaeta hêja misada we hebî ez ê qaskî behsa Hekîmî Luqman bikim ji we re. Hekîmî Luqman kî ya? Nesîhetê wî na çawa na ez ê ji we re bêjim. Hekîmî Luqman Hinek dibên pêxember a, hinek dibên na wele dostê Xwedê ye. Ema Xwedê di Quranê de behsa wî kiriye û ser navê wî jî sûretik nazil kiriye. Sûreti Luqman. Ew nesîhetê gor kurê xwe kirina çend nesîheta ji wan a ez ê ji we re bêjim. Hekîm Luqman ehlê hikmetê bû. Bê wextê ku dimeşî di ber çi geyayî de meşî bana, geya pê re diştexilî, hişk bana tir bana digo ez dermanê filan tiştî me. Geya hişk bana tir bana di ber kîjan geyayî de çûbana, geya pê re diştexilî digo ez dermanê filan nexweşiyê me. Gelek ehlê hikmetê, ehlê ilmê ji nesîhetê wîna hikmet û eqil mertebe standina. Yek ji wan nesîhetê wî ev a. Dibe di tişta ji bîr neke. Di tişta ji bîr neke. Xwedê ji bîr neka, roja qiyametê ji bîr neka. Di tişta jî ji bîr bika. Di tişta jî dewamlî ji bîr bika. Te qencî bi yekî kir ji bîr bika û yekî jî xerabî bi te kir wê jî ji bîra bika. Ji bo selametiya dinyayê û axiretê kînê di dilê xwe de nehêla. Ca di sûretê Luqman de halo ji kurê xwe re dibêjî. Ya buneya, ya kurê min, aqimis sala, dibê limêj bika. Limêj îrtîbata di navbeyna Xwedê û ebde ya. Wa'mir bil ma'rûf, tiştê qenc bibêje. Ji însana re tiştê qenc bibêje. Emrî tiştê qenc bike. Men'a însana bike ji xerabiyê. Wenhe anil munker fasbir ala ma asabaka inne zalike min azmil umur. Got tiştik belakek hate ser ta sebir bike. Sebra li ser bela şeref û rûmeteke mezin e. Mirina, îflaskirina, qezaya, belana, dikana te şewitî, bêndera te şewitî, baran nehat, sebir bike. Tiştê Xwedê bikî muheqeq tê de hikmet heye. Da nimeta, neda jî hikmet e. Dîsa ji kurê xwe re dibêje ya bûneya. Kurê min gotim însana re ştexilî dengê xwe zêde nehilda. Kurê min dibêjî gotim însana re ştexilî hinarkê rûyê xwe li însana neqermiçêna. Bêvla xwe neqerêsa. Bi kurmancî dibê bêvla xwe neqerêsa. Ayeta Quran bêvla tusaxir xedeka ennas. Hinarkê rûyê xwe tabîra kurmancî bê xwe neqerêsa. Ey kurê min dibêjî li ser erdê bi kubarî nemeşa. Wela temşî fil erdî merahan. Serê te nagî çiya, serê te nagî azmana. Û lingê te jî nagihî binê erdê. Got tu meşî ber Xwedê li bîra te bî. Kubarî ji Xwedê re qenc e. Însanek got muhtacî parîk nan bî. Însanê ku muhtacî qurtek av bî. Însanê ku jiyana wî na bi vê qurta avê bî. Ne eybe jê re forsa xwe bikî li ser erdê xwe li ser însana mezin bikî. Inna Allaha la yuhibbu kulle muxtarin fexûr. Xwedê Teala hij însanê kubar û însanê forslî nake. Enî wextê em vê bibêjin nayê wê manê pêxemberê me li vir tarîf dikî. Tu cilê xwe şikil xwe kî, tu xwe bişoyî, tu xwe bixusênî nayê wê manê. Cilê xwe şikil xwe ka, xwe bixusêna, ber şekala te boyax kiribî, ber paqij kiribî, ber qerewata te jî hebî, hero bedilkî ji xwe ka ew baş qeya. Ema xwe ser însana re nebîna. Însana kêmî xwe nebîna. Ser te re Xwedê heye. Nîhayet yekî ku ecelê te destê wî de ye heye ew jî di pey te de ye. Ha îro ha siba, ha îro ha siba. Tu çûyî jî kê? Ev eskerê te ye, ev malê te ye, ev mulkê te ye, ev zaroyê te ne, ev ezbeta te ye, gundiyê te ye, eşîra te ye, fêdêl te nakin. Fêdêl te nakin. Ev ê jî kê zaniba. Ji emelê te salih pê de tiştekî di dinyayê de bi kêrî te bê tune ye. Îlla ew tiştê Got te safî ji bonî Xwedê kiriya, ew tenê bi kêrî te tê. Te ji bo Xwedê kiriya. Te ne ji bo tişkî dî girtiya. Tiştê dî çi ya? Tiştê dî ev e. Yanî hinek limêj dikin ji bo xelk wa bibînî. Feweylun lilmusellîn ellezîne hum an selatihim sahûn. Xwelî li serê wî însanî bî ku bi wê niyetê li mêj dikî. Eşedê ezabî ji wî re ya. Di nav xelkê de wê re ji sê xwe ave jî berîka xwe filan keso şerî pelê ji bo xelk behsa wî bikin filan kesî merd e. Navê vê çi ye? Riyakarîtî ye. Riyakarîtî ye. Wekî dîtiranê haveyne însanetiyê, merhemetiyê pê re nîne. Yanî emelê ku merov kir, îbadeta merov kir, welew kî merov zanibî zerera merov jî tê heya, gere xalis, xalis, xalis û muxlis ji bonî Xwedê bî. Innellezîne amenû we amilû's-salîhatî Ê bîr û baweriya wî bi Xwedê hebî, emelê salih bikî, Cennetil Firdews ji wî re ye. Cennetil Firdews ji wî re ye ku emelê salih bi bîr û bawerî bikî. Navê navekî riyakarîtiyê dîtiranê jî heye, hûn zanin çi ya? Ê ku tişta ne ji bonî Xwedê dikî. Şirka biçûçka. Şirka biçûçka. Roja qiyametê bêje ya Rebî min filan emel kir, min filan xêr kir, Xwedê Teala dibêje te ji bo kê kiribî xêra xwe ji wa bixwaze. Ev ê jî kê zanibin. Ji bo wê li min guhdarî kir, Xwedê ji we razî bî, carkî dî ji bo nî rihê merhûm, ji bo rihê mîrê cemaeta hazir, El Fatiha.